Xemla wê şêrîn e, mafê wê buhaya, elenê wê xwîn e. Mafê wê buhaya, elenê wê sor nîşana, sêpî û zer bidine dor. Xemla wê şêrîn e, mafê wê buhaya, elenê wê xwîn e. Mafê wê buhaya. Nişana şerefê. Spas bo amadebûna wî birêz. Navê Encumena Niştimanî Kurdî destxweşiyê û dilxweşiyê û destgermiyê li we dikim ji bo vê ahenga bi rêk û pêk we pêk anî. Ahenga hildana ala rengîn, hildana ala netewa Kurd. Ev ala ha semboleke ji miletê me re. Ev ala ha bi firmêskê miletê me hatiye parastin, xwîna şehîda hatiye parastin. Tengavî û qonax be qonax hemî tehedî li ber hemî rejêma û nejadperestan hatî parastin. Îro derfeta ku hildana vê ala her bilind û bilind wê bimîne dilê miletê me de bû. Îro bi destê gelê me û îrada gelê me û nîşana yekîtiya miletê Kurd, nîşana yekîtiya her Kurdekî li her cihekî, çi parçeyê Kurdistanê çi dorober çi xerîbiyê. Îro miletê Kurd şanaz e, yek rêziya miletê Kurd, hebûna miletê Kurd, yek helwêstiya miletê Kurd, yek jê hildana bi hev re ala Kurdî ye. Ala Kurdî sala 1920 de piştî muaheda Sîfer wexta gotin istiqlala Kurdistanê xweybûnê teqdîm kir Mutemerê Parîs. Nû miletekin heqekî me destûrê de çêbiyet muaheda Sîfer de ji vê yekê jî ev nîşana miletê Kurd e û ev sembola wî ye. Jê pê ve fermî ser Cumhuriya Mehabadê hatiye hildan. 1946 1999 Berlemanê Kurdistanê pesend kiriye ku ala Herêma Kurdistanê be. Ev ala nema ji biryara ye. Ne ku biryar hat dan yan ew îrada miletê me, viyana miletê me, jana miletê Kurd, jana dilê Kurd her Kurdekî li her cihekî vê alê re dijene û vê alê bilind dike û hembêz kiriye. Bi tevlî îro ew qonaxê zehmetiyê û metirsiyê û hemî derbas kirine. Miletê me ala xwe bilind dike bi her şêwazê. Gelkî şanaziyê jî pê dike. Ji ber vê yekê ala Kurdî sembol e. Ji bo Encumena Niştimanî Kurdî, Encumena Niştimanî Kurdî temsîla îrada gelê Kurd dike, temsîla xebata netewî Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de dike. Em şanazî hildidin û miletê me jî bi şanazî û piştevanî û cihê teqdîrê û spasiyê ye ku îno karîbûn vê alê bi hev re hildin di roja arê re bi hemî miletê Kurd re em îro vê ahenga hev pêk bînin. Her Kurdekî li her cihekî yê di mala xwe de li ser sayîtê xwe li ser tewasulê de ala Kurdî hildide û nivîsandiye. Tiştekî gelekî hêja ye, em pê şanaz in, em destxweşiyê li miletê xwe dikin, destxweşiyê li we dikin ku ev ala he bimîne semboleke vî şêwazê he ji miletê me re û ew qonaxê he me yê derbas kiriye. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, her bilind be û her bilind be ala rengîn. Saeta we Kurdî li Sûriya em vê roja pîroz, roja dîrokî, roja ala miletê Kurd, em li miletê xwe Kurd seraserî cîhanê pîroz dikin. Bi biryareke ji Encumena Niştimanî Kurdî me ev roja pîroz me vejîn kir. Wek em zanin cara yekemîn ku ev al hatî hildan li Komara Mehabad. Bi serkêşiya Pêşewa Qadî Mihemed Cinêrar Mele Mistefayê Berizanî ew mileta jî berevaniyê kir ber mafê xwe de. Mebesta wî, armanca wî ew e ku ala Kurdî hildijor li ser hemû bajar û bajarokên Kurdî. Her wiha li Kurdistana Başûr jî em zanin miletê Kurd gelek qurbanî kir û gelek berevanî kir heta ku ala Kurdî îro dibin ji ala Iraqê hatî hildan û em jî wek Encûmana Niştimanî Kurdî lê kar bikin, lê xebatê bikin heta ku em ala Kurdî li hemû bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyeyê hilkin, li Efrînê, li Serêkaniyê, li Qamişlo û her wiha armanca herî mezin ew e ku ala Kurdî di nav alê netewê yekbûyî de bê hildan û miletê me azad bê serfiraz. Biryara Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye îro roja jînbûna roja ala Kurdistanî bû, ala netewiya Kurdî. Em wek Encûmena Niştimanî Kurd li her derî me îro ev roj jîn kir. Ji Dêrikê heya Kobanê hemû ofîsê me û ofîsê xwecehî yê Encûmena Niştimanî Kurdî ev roj bi kar anîn. Coşekî gelkî berz û bilind. Destpêkê de em spasiya gelê xwe dikin li her derî ku heta îro mane girêdayî doza gelê xwe be, mane girêdayî doza gelê Kurd û netewa xwe be. Ev kombûna gelê me li dora ala netewî ev nîşan dide ku gelê me heya sax e, wê li dora ala xwe bê, wê ala wî her bilind bê li ser serê me teva. Wê proja netewî, proja Barzaniyê Nemir wê her wextî li pêş bê û em hêvî ne û hêviya me mezin e jî di vî alî de ku miletê me, gelê me bikê mafê xwe yê netewî di pêşeroja Kurdistanê de. Em dibêjin ev al roja hatiye naskirin di bîsta de ev al bûye cihê yekrêza gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Erê gelê Kurd gelek cûrecûr û gelek ciha dûr bûye lê ev al her wextî ev ala netewa Kurd gelê me dike yek. Gelê me li ser vê alê yekbûna xwe dibîne û wê li ser vê alê înşaEllah wê rêzgariya gelê Kurdistanê jî hebe û ev al wê her bimîne bilind û di ezmanê Kurdistana pêşerojê de bi al wê bilind bibe. Îro roja ala Kurdistanê ye. Ev ala ku bi hezarê şehîda canê xwe qurban kirin ji bo ev ala hanê bilind û bilind bibe li ser azmanê Kurdistanê, li ser azmanê her çar parçeyên Kurdistanê. Îro em derketin vê munasebeha vejînin ji bo gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Di bin vê alê de xwe bibînin ji ber ev ala hanê ala şehîda ya, ala Cumhuriya Mihabada, alêya ala ku Qazî Mihemed radestî Barzaniyê Nemir kiriye gotiye tu karê vê alê biparêzî. Bi rastî heqîqet jî karîbû vê alê biparêzê û radestî cenabê Serok Mesûd Barzanî bike û îro ev ala hanê Li ser serê Perlemanê Kurdistanê re li ber bayê li Refifê û her wiha li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li hemû cihekî li Herêma Kurdistanê. Em bi hêvî ne ku miletê me her çar parçeyê Kurdistanê xwe di bin vê alê de bibîne. Ev ala yekîtiya miletê Kurd e, ev ala yekrêzî û yekhelwîstiya gelê Kurd e. Ji ber wilo em dibêjin ev rojeke pîroz e. Gereka miletê me li her çar parçeyê Kurdistanê vê ala hanê xwe di vê ala ha de bibîne.